Nerîna ku qet ji nav jinan pêxember derneketine, bi lêkolîneke dîrokî derket hîç nerast e. Lêkolînerê dîroka olan İbrahim Sidyanî dîwarek an ji pêşhikûmiyekî ya ku jin nebûne pêxember yekcar hilweşand. Lêkolîna İbrahim Sidyanî ya di vî warî de bi navê pêxemberên jin wekî sê cilt pirtûk hat weşandin. Sidyanî lêkolîn li ser dîroka Musewîtiyê ya 3300 salan, ya Xristiyaniyê ya 2000 salan û ya İslamiyetê jî ya 1500 salan kiriye û di encamê de ev xebat wekî sê cildan bi navê pêxemberên jin derketiye. Pirtûka pêxemberên jin di vî warî de lêkolîna yekeme ku eşkere dike ku bi sedan pêxemberên jin jî hebûne û gelek ji wan jî Kurd û Aryan bûne. Pirtûk li Diyarbekirê ji aliyê weşanxaneya bi navê Nefelê ve derket. Lêkolîner Sidyanî bi xwe jî li Almanyayê dijî. Heya niha di warê dîrok û erdnîgariyê de jî gelek xebatên Sidyanî yên bi serketî hatine weşandin. Ev xebata wî ya bi navê pêxemberên jin jî bergeheke dîn nû di warê dîrokê û pêxemberên jin de li ber me ve dike. Mehmet Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.